Belê dembaş 21emîn meşa rûmetê ya LGBT'î ji aliyê Walîtiya Stenbolê ve hatibû qedexekirin. Niha em li Meydana Cihangîra Beyoğlu ya Stenbolê ne. Li vê derê hûn dibînin ku hêzên ewlekariyê tevdîrên gelekî berfireh wergirtin. Dihat çaverêkirin ku saet sisiyan de LGBT'î li Meydana Taksîmê li Kolana Îstîklalê biciviyana. Lê vê carê li navçeya Beşîktaşê civiyan. Niha hejmarek aktîvîstên LGBT'î niha polîs jî mudaxile dikin. Basınız görevimizi yapıyoruz. Îtmeyin, îtmeyin. Belê hûn jî dibînin niha polîs baweyeke neqanûnî, baweyeke nehiqûqî mudaxile li rojnamegeran, medyakaran jî dikin. Hejmarek aktîvîstên LGBT'î niha di bin dorpêça hêzên ewlekariyê de nin, polîsan de nin. Niha ew têne desteserkirin û her wiha têne desteserkirin û ji bo wesayîtên, ji bo otomobîlên polîsan jî têne belê têne anîn. Niha wekî ku me got ji sala 2015 û vir ve li Tirkiyeyê ev heşt salên dawîn in ku hemû çalakî û meşên LGBT'yan ji aliyê walîtiyê ve, ji aliyê desthilata Tirkiyeyê ve tête qedexekirin, bi tawayî destûr nayê dayîn. Îsal jî dîsa wê 21emîn meşa rûmetê bihata lidarxistin lê wekî ku me got ji aliyê Walîtiya Stenbolê ve ev yek hate qedexekirin. Niha hûn dibînin hejmarek aktîvîst belê ew têne desteserkirin. Niha polîs dîsa mudaxile li me dikin nahêlin ku em wan dîmenan wan kêliyan tomar bikin. Niha hejmarek hejmarek aktîvîstên Hejmarek aktîvîstên LGBT'yan ew hatine desteserkirin. Niha ji xwe Rêxistina Efûyê ya Navnetewî jî berî çalakiyan daxuyaniyeke belav kiribû û gotibû ku li Tirkiyê di meşa rûmetê de her diçe bêhtir tundkarî li hemberî LGBT'yan tête kirin. Niha hejmarek aktîvîstên LGBT'yê hatine desteserkirin. Derbarê vê yekê de hêj amar û zanyariyeke rastîn nehatiye belavkirin lê wekî ku me got bi her awayî Mudaxele û tundkarî li gorî salên par dema em lê dinêrin gelekî zêde dibe. Lewra di proseya hilbijartinê de ji xwe ji aliyê partiya desthilatdar ve bûbûn armanc. Hin partiyên rastkir ku piştgirî didin hikûmetê jî ew jî gelekî çalakî û meşên mezin, mitîngên mezin li dar dixistin li beramberî LGBT'yan. Lê LGBT'yî dibêjin em daxwaza hemwelatîtiya wek hev dixwazin, em daxwaza mafên xwe dikin, em daxwaza naskirinê dikin. Ji loma jî ev meş û çalakiyên wiha jî li dar dixin.